سبار باش تماشاvan هێژا هەم بخێر هاتن بەرنامەیە پانۆرەما هەفتێ تەماشاvan هێژا îro jî em ê bûyer û sernivîsên girîngê vê heftê hevkarên xwe yên çartel medya re binirxînin. Hevkarên min ên vê heftê Birêz Nîmet Mumtaz Aydin û Henîfî Turan in wan ji hevkarên çartel medyayê nasin nehewce em wan naskin. Hûn her du jî bixêr hatin. Merhebayan jî ji we re. Merhaba, gelek spas. Sağ ol. Merhaba, êvar baş. Îro bi rastî dîsa mijarên me tije ne, her çiqas havîn heye û gelek çalakî û aktivîte rawestiyan e jî dîsa mijarê me îro tije ne. Lê berî wî bi rastî ez dixwazim bêjim îro 19 Hezîranê ye, roja bavan e. Bi wî münasebetî destpêkir de roja bavê xwe rehmetî û her wiha bavê hemû temaşevanan û nasan pîroz dikin. Eger hûn jî dixwazin tişkî bêjin ferma. Nimet Kerim Keviş. Li Swêdê roja bavan tê guhertin. Em rojek din pîroz dikin. Lê ez jî li vir silavê xwe ji hemû bavên cefekariyên xelkê Kurdistanê re dişînim û ez bavê xwe jî yad dikim. Baş e. Ez jî di serî da roja bavên ku şehîd ketine û bavên ku bavê şehîdan e û bavê tekoşerên Doza Azadiya Kurdistanê û hemû bavên ku di nav miletê Kurdan e û dijîn ez û ê cîhanê jî ez roja wan pîroz dikim. Hêvîdarim ku her şad û bextewar bijîn. Her wiha bi rastî ji bo Kurdên Swêdê û bi taybetî gelek Kurd du hefte berê û heftiya çûyî du Kurdên hêja jiyana xwe ji destan wefat kirin. Yek jê Hezbollah Nerweyî bû ku Kurdên Swêdê wî wiha wek Kurdekî çalak û aktif wî nas dikirin di karê komeletî gelek jê hatî bû wefat kir. Em sersaxî ji bo malbata wî û heskirî û gelek Kurd dixwazin. Yê jî bi rastî hevalê me nivîskar siyasetmedar Abîd Gurses bû. Ew jî demeke dirêj bû bi kanserê ketibû û tê dikoşa lê mixabin li hember kanserê nikarbûyê îdare bike û jiyana xwe ji dest da. Ez dixwazim ji min taz ama dest pê bikim hîsên wî û ez bawerim tu di komîteya cenazê Abid tê jî ji bo veşartin û neşaşbim û taziyê hem hîsê xwe bêje hem jî dixwazim ji bo Kurdên ku li Swêdê ne tu ankî agahî bidî. Belê, gelek spas. Bi rastî ma Hezîranê ji bo Kurdên Swêdê mehek xemgîniyê dest pê kir. Pêşî heftê Hezîranê li baregeha Komela Gulanê êvarê civîna Leqê Swêdiyê Partî Demokratîk Kurdistan hebû. Di civînê de krîza dil bi Hezbollah Nerweyî girt û mixabin nikaribûn xelas bikin. Her çiqas ambulans hat gîştin birin nexweşxanê jî rihê xwe ji dest da. Hezbollah her çiqas endamê Partî Demokratîk Kurdistana Başûr bû jî lê bi têkiliyê xwe bi dan û sendinê xwe bi nêzîkbûna xwe yanî di dilê hemû Kurdên perçeyên dinêkeyê de jî cî girtû. Yekî pozîtîv bû, însanekî nerm bû, dostekî baş bû. Piştî wî
هي او ايشاوي دلي كرد سويد دبو اجا دوزده مع ششا عبد يوسسكو دسالة پنجه شیری نقاشده پنجه شیری به کرتبو لی او جیگری ویده دما به حساب گلک درنگ بو دکتران yani امپر belki سالک جی عمر نزدانه لی او 2 سال جیا پشتی ویجی دوینا دما نقاشی نده جی گلک جارامه هر دو دید دوستکی حوالکی و هر واقع گلک کردین سویده کو اوه کو جیله مدنه دو دوسته گلک هاو دلی حمیا خمگینه نها و روژا چارشمه پیشیامه امی وی دسپیرن آخه و سپاس وات اوه درخست جبو جبو وسیله کی کو ام خلق yani Kurdin Suudi agahdar bidin ku kîja saetî kvedere ve veşartin û her wiha taziya wî jî wê bêkirin li Botwîs bi Gravnîs Plas dibêjin li ser li herêma Hidingeyê nêzî Filusbûrû dikeve wê saet 10 da wê bispêrin axê heman roj saet yekê jî li Halûnda Folketûs wê taziya wê bêdanî te behs kir te got komîta amadekirina taziyê û spartina axê de bebelê em gelek hevalin bi rastî ne hestenê me hezkiriyên abid pir bûn bi rastî jî em ê gelek salan em ê her wan di civînan de ve çavê me li Hifzillah û wê abid bigere ji ber ku berdewamiyên evê bûn yê yani yên xebatên kulturî be yê siyasî be dema ku li Swêdê Stockholmê çêdibû her tim van her du sîmaya didît belê em gelek xemgîn in Erê bi rastî ji ber te got di dema nexweşiya xwe de ji me wî didît her wiha di dema nexweşiya xwe de sê cara bû mêvanê çarpel medyayê jî herî dawî mehkî berê bû bawerim bû mêvanê çarpel medyayê Elî Kemal Nûdem û Dewranê erê em di serî de serê malbata her du welatparêzên Kurd em dibên sersaxî ji bo wan dixwazin û her wiha ji hezkiriyên wan û gelê Kurd re dixwazin tek henîfê tu tiştî bêjî heye ji bo ez jî min kek Hifzillah naz nedkir lê abid carek di cara em rûbirû me evdû dîtibû lê ji nêz da min wî jî cenabî wî jî naz nedkir mixabin ez sersaxî ji malbatê ra û ji heval û hogirî wî ra û ji miletê Kurd re dixwazim û hevalên ku şîna wî ew ê li dar jî bixin ez malavayiya wan dikim mala wan ava ve gelek spas di ber me tevada dikin mala wan ava baş bi rastî beriyan derbasî mijarê xwe bibin me got havîn hatiye rojer gelek kêm bûne her wiha bi havînê gelek kes jî diçûn betlanaya ne li ciyê xwe ne karê wanê din hene loma jî wê wek salî çîn gelek bernamê me navbir bidin kêm yani wê gelek ji wan ji niha de navbir dane hewce nake ez navbêjim lê heya dawiya Ağustosê an îlonê destpêka îlonê wê dîsa bernamê me dest pê bikir em jî wek agahî dixwazim temaşevan zanibin ku me xwe sist nekiriye merç wisa ne her kes bi dilxwazî kar dike loma jî meriv nikare rê li ber wana jî bigire ew ê panorama heftê dewam bike newsa kek nêdî yani panorama heftê hevkarên
çarpı medyayı dimeşinin dibe em temaşevanın xwe bê agahî û bê rojevê nehêlin em heyaj destê me bê em ê dewam bikin wexta yek nikaribe êdin bê alîkariya wan bike. Divê navberê da em çarpel medya ew ê hin bernameyên kevin jî bîne Berê me ji bo valayî tije bikin, valayiya tije bikin em ê binik bername dubare bikin vê havînê de ên bawer nakim em ê siyasî ê nîqaş bikin ji bela ku rojev diguhere lê ê kesên wa kulturî û dîrokî ê sohbetên xweş wana heyaj destê me bê ev ê bînin ser ekranê. Belê em karin tekevin betdanê lê bûyerên siyasî û tiştên ku li Kurdistanê diqewimin mêtingekarên ku Kurdistanê kirine mêtingeh û ku her roj bi şeklên cuda êrîş û nîfaqê dixin welatê me ew nasekinin ji ber wî ew nasekinin ew nasekinin ew ji ber ku nasekinin bûyer nasekinin em divê bi hindikayî panorama heftê bi temaşevanê me re bûyera bişopîne. Erê ê baş e. Ê kam binêrin vê heftê sernivîsên me çi ne vê heftê em li wan temaşe Belê sernivîsên me ev bin bi rastî li gor min wexta ez dinêrim her hefte mijaran di mijarekî gelek girîng hene gelek hemû mijar jî girîngin lê li gor min sürprîza herî mezin me hefe bû ku em ê di mijara sisiyan de li serê biafin. Loma jî ez dixwazim hema em ji bihabûnê enflasyonê û krîza aboriya ku li Tirkiyeyê û li cîhanê heye ez dixwazim hema em bûya dest pê bikin. Bi rastî krîz ne tenê li Kurdistanê Tirkiye li Ewropa û li gelek welatên mezin yên cîhanê yên super jî krîzekî mezin heye. Mazot û benzîn li her derê pir biha bûye. Xwarin li her derê pir biha bûye. Di serî de yanî tê ragandin ku sedema herî mezin pandemiya ku 2 salê zêde dewam dikir û hîn jî dewam dike û bi taybetî jî di van 3-4 mehên dawî de şerê Rusya û Ukraynayê ku tesîr lê kiriye û gelek welat ji bo xwe tedbîran digirin bi rastî lê ez li dervayê welatim mimtaz dervayê welata dema meriv nûçeyên welat bîsine bi rastî behsa enflasyona ku tê kirin digîje nêzî dûsitî yanî bi rastî li van dera behsa 5-6 tê kirin. Her tim jî li welat ev bihabûn bi welatê din re muqayese dikin lê nizanim meriv çi xwast muqayese bike. Bi rastî kek henîfî ez dixwazim ji te dest pê bikim em dibînin rewş gelek xirab e gelek bihabûn tesîrek mezin li gel kiriye. Yani ez dixwazim bi taybetî tu li herêmê yî û tu rewşa gelek Kurd çi difikirin ji bo wan bihabûna çi dibêjin û bi taybetî jî yanî ew ên ku alîgirin AKP ne em bêjin xwe nêzî dewletê dibînin ew bînin ew çi dibêjin yanî li hember van bihabûna. Her mimtaz jî bixwazim ku tu piçek behsa ê van dera bikî Ewropayê bikî
مقایسه بکی براستی کسی که دبیجن وره عن نوره افلاسیون لوان درا ملت بیچاره کریه یا نکریه لگور خود تدبیران چوا دکرن از پیش رجیشت هم روشا ولات و همجی آوان درا بخوازم بکن فرمو که نها از اولی ویا بیجم براستی پاندمی تنویا جی لترکیه روش به آواکی نینی دوام دکر و بربتک چونه داد چو جبر کو حکومتا هی اقتدارا هی AKP و MHP و بلوکا اقتداره جبر کو نل گوری رچتین آبوریه لگور تشتین هندره سری خواه نزانم باسا فایزه و حرام بونه دکرن و باسا ناز دکرن و گلک تشتی دنیجی ایجار جبروی enflasyon zede bu. Yani aba 2 sal bu ko embejin pandemi hebu le enflasyon awaya ba acevata hane çe ne bu. Kinge ko Erdoğan derket go nas heye u eme faize zede nekin u go eme faize zede nekin u dolar fırya çu hatta neze besti u cardine daket vay cardine dişe be bistida icar vakta ko dolar zede bu her tiş zede bu icar tibasa halkımet ki براستی halkımet perişan از oturuyor merak ettim Luan dera yani geç şavaya millet perişan ez ama yek revşeke ko ez bum şahidevi ez bivejim jibo ko tu o tamaşavana tef hale me çi hale un fam bikin ve roje mgo ez herim ali merg ahmed ez dims bistinim şkura ez çum مدم سرستان از مروکی مالشینم زیده او هاتنا کمنی زیده جیتنه مگو از بلد اتوبوزا بلدیارم لبلم لنهرت اتوبوز اسکریم نسکریم نات از چون مخابط دولمیشه که ام دولمیشه داده چن ام چون هنده حالا کم لوره پیرک هات نزی دولمیشه سکنی اوج آجوان پرسی گو گلو جوری دچن از ابقای دوی بیجن دچن یعنی یوله او آل پیاسی جورا دوین یعنی یول گو دولمیشه ور هنه مدی میریک جیله فتلی گو خامون والله دولمیشه ور شو 4-5 دولمیشن او جی وای ناشخولن سکنینه قاتل بره نه سکنه شخورا خباب دولمیشه که تل سریا ور فای پیا ببی او جوری بر پیاسه داته بلنگاری یا جی ته دیجله کنته دهری تل بنی وان خانی دیجله کنته پیا بی ته جوری پیا هری یعنی اندی تبقی ما خوی او مدوام کرد از جیل پیشیل روی بوم من پرسی لی بدنگه من نه بدنگه کی نظم مگو چما ناشخولن گو آبه گو 4 kişi bu taraftan bini 5 kişi o taraftan bini aynı ev gotnawiye go 4 jviyali da suvar dibin o 5 jviyali da ten go xalas nake go evji ve gabe sekin andine sefer yok sekin andine o goçune ba belediye başkanı goç belediye başkanı ra gotine ka imzam dixwazin goviji gotiye ez wali me ez ne belediye başkanı me kayyum juan rawsa gotiye diyecek goya o go nizan me çi biçim devlete duên navberê da midî pîrekek pişkî ixtiyar bû serê wê jî meleskirî bû wisa normal girtî bû midî ji para go ew ê halê ve me çawa be lao îndî dolmîş tev xeber didin her yekê tişkî go midî gencekî genç demekî îndî davû qirikawî midî go goş xwe tev ê bîna we dengê xwedan AKP loma em divî halî dane midî jinekê gola bira destê min bişkesta zanî aynen wisa bi rastî yani jinik wisa kelegirî bû ha go bira destê min bişkesta min dayê
مدقوقي مسلمانه مدقوقي امبرايه يعني روشة دكان مكان جاردن تبعث كنت تقول تقول اري ايجر اري او دكانين كول او كان او çarşıya penir دردور دا هفته هشته دکانن جوانا هجده دکان بتنی او کمانه شیست و دد دکان درابه خدانینه و هاتنه گرتن و دب نافروشون ربنا çünkü nikarın kes nakre yani hafte kekmedi az bawarım ko xerk dişuna ko roje 10 zeytuna bixo tine ser 4 zeytuna 5 zeytuna buya vay yani buya vay jî tabii ew alever jî pir zêde çê nabe danistandina aborî mal ji wê bonê jî di îca dikandarî dikevin rewşeke nexweş ez zêde dirêj nekim ez bêjim kekmedî li virê wexta ku em televizyonê xwe vedikin tedî ji sedî not televizyon medya di ehvalbendê îxtidarê ne înca ew kellî mellî wan profesorê wanî ku cibê wan nizam çiqasin dertên wala hinkî zikê wan mezinin ez zanim tev zikê wan mezinin ew dibêjin efendim divên li Amerîka jî ew zêde biye li Ewropa jî zêde biye temamê dünyayê enflasyon zêde biye ne Tirkiye bi tenê zêde biye ka încar em fehm bikin ka hûn dervana bavê min ka hûn încar zêde biye ya nebiye erê mumtaz li vir jî gelek zêde bûne lê gel xwe îdare dike lê ka em binêrin ew ke tiştên ku Tirkiye dibêjin bi wî awiye an ne bi wî awiye tê çi bêjî ji bo enflasyonê مرو نکاره ترکیه را مقایسه بکن ها ترکیه بیه 3 رقم انفلاسیون yani ihtimala heri belki baş 105 enflasyon bilindiye le velatê Avrupa yani yenku endameye kiti Avrupa ne yani 3%, 2%, NG'ye per 4% yani enflasyon zede biye و جبو کوه انفلاسیونشی داخلن نها فایزا بلند کن yani 28 sal beri cara evli ku en bivejin faiz careke de 0.75 ev hatiye zede kirin ku nave 1% şi ku ev jî cara davi 28 sal beri قومية طب انت هناك سويد دي يعني امام يا انفلاسيون فيانا يا امريكا ويا سويدجي 0.5 ديفيجن وزياده 0.5 وزياده ببه هين جويجي اوتر اوجي براني اساسي خدا ابيكو تسير دكه سوتمنی yani bivejin mazota benzine u ku prani jderva te la Avrupa hani Norveç'e tuvalat benzin yani ev avan sotemeni avan teravanake tebjderva dikarin u şere Rusya Ukrayna kirku bivejin piyasa pir bilind bu u qandî ku ihtiyaç pevistî peye دماکوس تی طالب و عرض بچک فقیت کت ابو کو فیت بلند بو للبرا البرا تو قارشی اوه نابه سروکی بیجن یا جی کومیتا ریوبر یا حیاتا ریوبر یا بانقای نابه بانقا مرکزی ایمجی قط نابن ایمجی قط نابن اره ev buxa tayin dikin, ev buxa karar didin. Yani heger hükümeti an vezirek, an vejin serok vezirek müdahale bike ve sedemi istifa kirnavi. Bevi icat işte heri balkeş yeku istatistika digirin. Wana tamamen şu hep sebepxane. Yani ev istatistika digirin, o istatistiki wan dve hatta
yani 0.1 jî gor rastiye ve dema ku derkevin ku wad veşêrin û ew dikin ve problema mezin ku li Türkiye bawer dikim heftiya berê tiştekî wisa bû ew yedî tepe yani yek ji akademisyenê wan ku navî Veysel Ulusoy ye ku ew dişopîne meselekê wî jî ew e dinêre ku îstatîstîk ew saziya îstatîstîkê ya Türkiye hemiya xelet nîşan dide hem jî xeletiyên gelek mezin ji jî rabiye ku ya rastî yani li gor pîvanê wî li gor qandî ku ew kare bişopîne qandî ku destê wî de ew qas agahî heye derxistiye ku tam du qatê wî ye ja li ser wî rabûn derheqê wî de lêpirsîn kirin û niha yani dixwazin wî ji unîversiteyê jî bavêjin û Keknî me herî dawî wê lîsteya kel û pelan fiyeta wan wî ew kirin wî rakirin wî rakirin îndî kes navîne ku wan eşyaya ji kur distînin bi çi qasî distînin ew li gorî çi enflasyonê tespît dikin îndî kes nizane. Evet. Rastî divê krîza aborî de her çiqas krîzekî mezin heye li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê nîqaşekî mezin jî li ser hilbijartinan heye. Em dizanin dema hilbijartina Hezîrana 2023 ye li gelek kes û wertê texmîn kirin ku wê hilbijartin di vê payîzê de werin darxistin ji bela ku nîqaşekî heye ku Erdogan di dema xwe de dema hilbijartin çêbe wek qanûnî heqê wî tune eger ew bixwaze bi vî havî bibe serokkomar jî wê di dîrokê de wek şaibe hertim hebe wê nîqaş hertim hebe li ser serokkomariya wî loma jî gelek kes texmîn dikin ku wê hilbijartinên pêşwext werin çêkirin ew ê jî di payîzê de be. Îja bi rastî yani heta tê ragandin ku Erdogan dikare di 15 mehê de ew bike yani di 15 Temûzê de wextê hilbijartinan jî diyar bike. Lê ev krîza aborî û anketên ku tên weşandin werxuye İttifaka hükûmetê an Cumhurê yani bi tirs xwenezî hilbijartinan dike bihabûn û enflasyon bilindbûna enflasyonê ditirsîne û li gor anketa jî niha dibinê İttifaka Millet de xuya dikin. Lê divir de her çi qas ew wek hev xuya dikin jî li gor anketa me re dibîne ku wek hev wene li vir roleke mezin ya Kurda heye rastî ew ji bo me girîng e bê ku em qerarê bidin em tiştê xwe bêjin helbet ê dibêjin hene hem muhalefet hem aliyê hikûmetê li ser Kurda hesabê xwe dikin ji bela ku her du alî jî dizanin ku heger ew dengê Kurdan nestînin ew dikarin bibin îktidar. Ji xwe di dîroka hilbijartinên Tirkiyeyê her tim wisa bûye. Ew kesên ku bi serê xwe bûne îktidar muhakkak li Kurdistanê jî bûne partiya yekem yani. Yani kesên ku dengê Kurda kî bigire ew dikare bibe îktidar. Loma jî li ser Kurda plan tên çêkirin. Herî dawî sürprîza dawî berî du roja nivîskarê ku nêzî Erdogan e Abdulkadir Selvî ku belkî divan roja de bi Öcalan re hevdîtinek pê li hepsê ji alî malbata wî lê viya gelek kes bi awa gidin şîrovê kirin ku Erdogan dixwaze Öcalan dîsa têxe navberê û rayê dengê Kurda bigire. Ji aliyê din bi rastî muhalefet dicive em dizanin navek li xwe kirine masaya şeşkolî li vir jî bi rastî her çi qas dibêjin HDP ne şirîkê me ye ji xwe war jî dibêjin lê dîsa ew dizanin ku ew muhtacî dengê Kurdan e.
Partiya Deva pir eşkere pirsa Kurdî dîne rojevê her wiha heftiya çûyî Partiya Gelecek û rastî ji meriv wexta dide ber partiyên dinên Tirka hinek daxwazên baş bû bi taybetî jî ya zimanê perwerdeya zimanê zikmakî ku di belavoka wan de hebû ew daxwazek pozîtîf û baş bû. İja kek Henîf ez dixwazim dîsa ji belatên herêmê ez te dixwazim dîsa dest pê bikim her wiha kek Mumtaz ev pir te jî ez bêjim. Yani divir de Kurd çi dikin yani divê Kurd çi bikin planê wan çi be bi kêra têkevin îtifaka an bi serê xwe têkevnê wê çi bikin yani Kurd wê çi bikin û van senaryo çi ne yani. Kek Henîf. Belê li gorî rapirsiya herî dawî anketa herî dawî ji sedî 38 Tifaka Cumhur ji sedî 40 Tifaka Millet e. PR jî ne şirketek ewke yani hinkî dijî nêzî rastiye ew dike îcar dimîne sedî 22 viyanê jî bi piranî dengê Kurdan e hinek partiye piçûk biçûk jî hene lê piranî dengê Kurdan e û wisa xwaneyek ku wê li Tirkiyê ew ê Kurd vê hilbijartinê tayîn bikin. Wek hergah bi piranî Türk Kurd tayîn dikin hinek hilbijartin xarîc bi piranî Kurd ku dibin alîgirê kîjan terefî ew teref yan jî ew partî kar dike. Lê di vê hilbijartinê de hin tiştên balkêş hene. Çi ne? Weka ku her ku diçe Tifaka Cumhur xwîn wenda dike. Deng wenda dike. Yani cotkar ji halê xwe ne memnûnin. Esnaf ji halê xwe ne memnûnin. Karker ji halê xwe ne memnûnin. Karsaz ji halê xwe ne memnûnin. Belkî hinek ew ê ku bi em bêjin îxracat dikin. Belkî ew ji halê xwe memnûn bin ji ber ku dolar pir zêde biye ew jî mal bi dolar difroşin belkî ew karek mezin vêga dikin. Lê ji xeynî wan kesek ku li Tirkiye ji halê xwe memnûn ve tune ye. Ku tu ji Kurda dipirsî ji xwe Kurd xwîn ji dilê wan tê. Yani dibêjin ji xwe sedem dîsa emin. Yani sedema vê bihabûnê jî emin. Divên ev şerê ku Erdoğan û Bahçeli li dijî Kurda li Başûr dikin, li Rojava dikin, li İdlibê dikin. Evan şerê anê te perejê re lazim in û ji wê bonê jî aboriya Tirkiye jî têk diçe. Wala ew me çi jî bike em îdî dengê xwe nadinê. Îca Kurd jî di nava Kurda da jî wisa yekdengiyekî tune. Hinek Kurd hene divên hema bira Erdoğan here kî tê bira were. Hinek ketine wê ewkê. Lê belê hinek Hinek Tirk yani. Lê meriv wexta ku li siyaseta Kurd a ew xeta giştî a ku zêde xurt e HDP dinêre HDP de hewakî dinê daye. Çi ye? Erî dawî heftikî berê HDP bi 6 partiyên yan ji 7 partî vêga nayê bîram ji bitirê 6 bûn bi 6 partiyan 6 partiyên çep wan ev ê marjînal bi wan re wek konferansekê kirin. Di wê konferansê de xwe wek riya sêyem anîn ziman di dawiya civîna wan da te ewkek ti nebûkek mêdî. Li ser Kurda bawer ke di yek xalekê da behsa 12 xala tişkî wisa dikirin di yek xalekê da kelîma Kurd derbas dibû. Başqa jî ti li ser Kurda çareserî milletê Kurd nizanim mafê çarenûsiyê mafê perwerdeya bi ziman ew jî têda tune bû. Wexta merivil wan 11-12 xalê wan dinêr ti firqa wan 11-12 xalê wan û ê
CHP جهفت نبو ایجاد به وی حاله هانه براستی وسا خویایه که HDP اوی کردا تسلیمی اتفاقا ملت بکه اجبر چه وسا دبیجم جبر که جوه گابدا آلیه خو کفش دکه دوی چه؟ دوی والا که اگر او بلدیه باشخانیه انقره من نابی وگاش بیرا کرد دوی که او و آنجی دوی که مرال آخشنر به Mansur Yavaş. Mansur Yavaş. Divê Mansur Yavaş û Meral Akşener ve em deng nadine. Ew tê wataya çi wisa ve ku Kılıçdaroğlu ve ya jî ew şaredar İstanbulê ve em ê deng bidin. Tê wê watayê. Wisa ve aliyê xwe kevş dikin. Wexta aliyê xwe kevş bikin hinek Kurd jî hene ê bîna min em pir zêdenîn lê hene gelekin ew jî gelekin. Dibêjin ku divê ku em Kurd bibin aliyekî û em bazarî bikin. Kî mafê perwerdeya zimanê Kurdî bideme û têke bernama xwe em ê dengê xwe bidin wan. Xwe em nikarin yekî Kurd bikin ser û komar wisa ve em ê wî bikin. Bira soz bidin ku ew ê qeyûm sîstema qeyûman rakin. Bira soz bidin ku wê perwerdeya zimanê Kurdî bînin. Bira soz bidin ku wê wan girtiyên siyasî berdin û wan nav mavê gunda û bajara jî ku hatine guhertin cardinê îade bikin. Heyra baba em ê dengê xwe bidin wana. Îcar bi rastî em perçe ne em Kurd li Bakurê Kurdistanê ev ya jî rewşek xweş nîne bi hêviya ku di pêş da ew hewldanên ji bo ku Kurd bibin terefekî ew hewldan zêde bibin û Kurd ew jî li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye bibin terefekî. Baş. Mümtaz li ser nivîsa Abdulkadir Selvîk û Öcalan ket navberê û nivîsî gelo AKP kare planekî kiribe ku dîsa Öcalan têxe devrê û her wiha em dizanin Mehmet Metîner ku nêzî Erdogan e komelekî ava kiriye ku tenê komela Kurda ye navê wî bawerim komela yekîtî û demokrasiyê ye. Demokrasî an yekîtî yan were ye ku tenê Kurdin dixwaze Kurda li wê dorê bicivîne. Yani planekî AKP kare hebe li gel van pirsên ku min ji bo hilbijartinê kir AKP kare wek min got yani planekî çêke ji bo dengê Kurda bigire. Biya min Metîner nikare ji xwe Kurda bicivîne ne komelekê yani bawerim wezife daye yani mer werbêje wezife lê yani em ji bîr nekin ku hilbijartina berê de ku dema HDP helwesta xwe li hember yani got Erdogan re gotin tenî başxane yaptırmayacağız. Wê demê esasê xwe de yani Abdullah Öcalan dixwest ku Erdogan ew bike. Lê ne HDP wî godarî kir û ne jî wê demê Qendîl wî godarî kir. Niha dîsa yani têkiliya wan heye, hêviya wan heye ku Erdogan yani bibêjin gotinên wisa dertêm derve. Îca Millet İttifakı jî yani pardon ev ittifaka din jî ya ku şeş partiya pêk ew jî niha dixwazin Piranî bi Demirtaş dixwazin derxin pêş û bi wê rêyê tesîr li HDP bikin. Di vî warî de yani esasê xwe de HDP bi vê mentalîta xwe bi vê ewa xwe bi zebt û repta PKK di kongreyê xwe de di civînên xwe de mecbûr dibînin behsa Abdullah Öcalan û ew ê bikin wî derdixin pêşî esasê xwe de yani ew wisa naxwazin yani wek ku dixwazin bawakî din dixwazin lê ne wê hêzê dixwe û ne ew cesareta medenî di
ev ku îro rêveberiya wî da dikin heye. Lê yani bêjin bi her awayê xwe ew şeş partiyên ku hevdû kirine ew nêzî wan e. Yani Demirtaş bi gelek mesaja da mesajê wî de di nav rêza de meriv kare bixwîne digel ku ev îtîfaq ji bo Kurda di bername wan da tut tiştek tune. Heta mafê perwerdekirina ziman dahî tune. Yê ku herî pir pêş ew kiribin jî hê jî ew yani bêjin dersên hilbijare behsa dersên hilbijare dikin ne ji wê de tir. Ji xwe mafên yani yên bêjin hüviyeta Kurdayetiyê û mafên xwezayî yê milletekî ku dema ku dibêjin min îdî qebûl dikin ku Kurd hene lê qebûl nakin ku mafê wan heye ku em wan mafa divê em naz bikin û li wan vegerînin. Biya min hilbijartin kare zûtir bibe. Di sê alametê wê hene. Yek bibên ev mesela enflasyonê niha waye kare pir xerabtir bibe. Zivistanek din jî were yani hîn wê xerabtir bibe. Lê Erdogan dixwest bi hinek manewrayên polîtika derva dixwest hinek peng bi dest bixe. Esasê xwe ku ew jî yek ji mijarê me ne mesela NATOyê û ku ew bû bend li hember Finlandiya û Swêd ku bibin endam piçek ji vê neçariyê tê Erdogan di vî warî de ez bawer dikim ketiye tengasiyek gelek mezin em bikin nekin bêlin payîz yani bêlin sala were yani hejdê hezîrana 2023 ya jî em payîzê bikin lê yani bi çi rengî be jî di rêyeke ku vegera wî pir zehmet de ye nizanim wê çawa be mesela Sûriyê de jî ji xwe ew gavê ku avêtin mesela ku milyonek mültecî ku ana li Tirkiyeyê piraniya Tirka yani hesap tên kirin gelek hesap tên yani ew jî yek ji wan hesaba ye yani dûr de derkevim ez milyonek nîm be jî ama wa çend sed yani çend hezar be jî ez li Sûriyeyê bicî bikim û carek dinê kayî wek bajarokek dinê hinek erdê dinê jî ew bikim bi wayê hîsên netewîyê Tirka bi wê rêyê belkî ez karibim vê hilbijartinê jî xelas bikim lê zehmet xuya ye. Rast e Lê mesela Kurda ez jî bi kek henefî ra me divê Kurd bê ku ji ber ku tu ferqa wan tune di mesela Kurda da heta ji ber ku hîn cesûr e Erdogan karek hîn gava bavêje ne ku ev partiyên dinêkayê ku bevdûran e yani ew heta niha yani bi ta awayî bi tir rengî di mesela Kurda de naxwazin sozekê bidin naxwazin gavek bavêjin di wî warî de yani heger îmkan û şer dil dixwest wisa ku Kurd li ser hinek daxwazên xwe û bigotana em vana dixwazin eger û nedin em ê ne li alî we bin em ê li alî din bin yani bibêjin bi awayekî rengekî xwe nîşan bidin biya min firsetek gelek mezin bû ku karibûn belkî cara ewlê bi hêza xwe hin mafa dest bidin. Spas bi rastiya jî yani wer difikirim ku ihtimalek pir mezin e ku hilbijartin zûtir werin çêkirin ji bela ku wek min destpêkî de jî ku eger Erdogan di wextê xwe de çêke wê wek qanûnî nîqaş li serê were kirin û wer
جی وی تکه به دیروکه و نخوازه کو بیجن کوش اردوان حقیقتنا سیجارا سر دو ببر لو ماجی نه پاییز بجی کار بهاره جی بکه وقت گو بهاره جی کار انفلاسیون هی زیاده تر به این خرابتر به کام بنه رن و چاوبه براستی بریا سه روزا منوچه که بیست از بخواه شاشمام yani امام حیری MHP Partiya Nijat Perest ya Türka ku em karin bêjin ku ji bo ne ji bo hemû partiyan ku sembol e li navenda Kurda li Diyarbekirê teşkîlata xwe ava bikin û bi taybetî ji bo MHP hîn jî dibêjin ku MHP ka serokê wî ka tikariya li Diyarbekir dibêjin yani kek Henîfî tu şahîdê wî berî 45 sal berê Türkeş nexistin Diyarbekir yani hîn jî dibêjin yani ka tu karî herî Diyarbekir yani ciyekî war ku lê partiya xwe teşkîlata xwe ava kiriye daxuyanekî dan got me ji binî de fesek kiriye herkes şaşma yani ji bo çi wek bêje gur li kumir yani ji bo çi fesek kir lê hema hîn bû êvar operasyonekê li dijî wan hat darxistin ew rêveberê wanê Diyarbekirê hemû pirê wan hatin girtin hema me gotin giş yani ez bixwe şaşmam çima fesek kir çima rêveberî nekbert yani war diyare hikûmetê an berpirsên dewletê rojek berê na gelek roj berê ji ber piştî şîroveyan ku derket agahî dane MHP ku ew ê operasyonekî li dijî rêveberên MHP li dar bixin her wiha MHP jî daxuyînê dokî ku daxwazkirinekî vana îstîfa bikin nekirine loma war biliyatan ew wisa dibêjin îja sûcê vana çi ne ku hat ragandin ev kes gendeliyekî mezin kirine û taybetî jî serokê teşkîlatê ku navî wî Cîhan Kaya Alpe bixwe Kurd e jî bawerim ji Bingolê jî Olayanek divên farqî niye farqî niye nizanim gotin zazakî dipeyve û ji Bingolê warim me bîst belkî şer wa farqî dî hûn in hûn baştir zanin hûn her jî farqî dî nizanim yani li ser wî îddiayên mezin hene ev kes tabii sûcî wî berê jê neketine hepsê wek mafya kar dike ji xwe em dizanin van kesa dema berpirsyara partiyekî didin wan wezîfe didin wan wek wezîfe ne yani vana jî ji xwe ne ku yani belkî ne MHP'lî bin jî ji bo karê xwe bimeşînin karê xwe mafya ji bo îhaleya rehet ji dewletê bigirin derin dibin berpirsên van partiya û van ew qet deket ya herî ev berî mehkî bawerim ez neşaş bim heyeteka Başûrê Kurdistanê serdana Diyarbekir kiribû li wir albûmek û ku li serê navê dinivîse albûma Kurdistanê diyarî waliyê Diyarbekir kiribûn piştre waliyê Diyarbekir tayîna wî derxistin tê ragihandin ku ev kes şikayet kiriye MHP û li ser daxwaza wî kesî waliyê Diyarbekir tayîna wî derxistine îja kek Henîfî yani ev ciyê ku ji bo ez dixwazim bêje ji mimtaz dest pê bikim yani ew xwe ji bo wan mihîm e vê teşkîlatê girtina wan çawa meriv şîrove bike yani wê werin dîsa vekin yan ew gendelî tenê ne sûcê wan tu çawa şîrove dikî kek mimtaz biya min yani dibir de di tiştene yani tiştekê ji xwe ew ya bê münaqeşeye ew beriya ku vana ji teşkîlatê bavê yani teşkîlatê bigirin haya serokatiya MHP jê hebiye ku derheqê vî camerê de îthamekî heye ku taciz yani seksî taciz kiriye biniyekî zavok ye 15-16 salê jî belê haya wan jê hebiye pêşî girtin dûra bibêjin pêşî yani
teşkilatê girtin dûra vî camerê hat girtin ji ber vî yanê nîşan dide ku li Tirkiyeyê yargî bin ewa yani hukuk û Partiyen siyasî. di partiyê siyasî de yani ev newsa be jî dikare ew be dikare yani derheqê vana da di navbera vana yani alî MHP de vananê dî da nedahatin qebûl kirin kare evek provokasyonek be jî yani meriv tabii alî hukukî ve ev mesele dûra wê derkeve ortê û her bijî baroya Diyarbekir gotî em ê vê bûyerê teqî bikin û em jî midaxil wê derkeve yani kîja ji wan e lê her dû jî xerab in ji her dû xerabtir e lê tiştek heye MHP ji ber ku li Kurdistanê hevkî sê bajara netê tabana wan tune ye yani em bêjin Erzurumê piçek ve jî nav bajarê Bîngulê û Elazığ de Bibore ez ê gotina te bûr ez îro malpera yasekê me mêze kir di bijartinê herî dawî de MHP yani dengê ku ji MHP re hatine sedî 1.4 e û hejmara wî jî 11,600 kes deng dane yani me re bifikire polîs esker malbatên wan giş ew kesin yani bawer nakim ji Kurda zêde deng Herê Diyarbekir derdora 11,000 de girtin. herê fermo îca ji ber waneka li Kurdistanê kesên ku bijin tên hezkirin kesên ku civatê da ciyekî wan heye nikarin bibînin têxin bikin teşkilata bi wan kesa ava bikin dişûna wî de tên kesên krîmînel kesên ku li firseta digerin ji ber wî yani ji van kesa jî sulh ji bo teşkilat bê dayîn û ku nav li ser wan me ku li hemû bajara birêxistinin ji bo wî heta derekî jî karbin bi hindikayî pêwendiyê wan li wî bajarê hebe lê mesela em bibêjin ve ciyek wek Aksaray neyî de ciyek û MHP lê xurt e li wan dera yani gor xwe di nav civatê de kesê herî maqûl ew dikin ku karibin xizmetê bikin lê evê Kurdistanê ku MHP dest nîşan dike neyê ku kare civatê re xizmet dike ku evê kesê ku civatê re xizmet dike ji xwe li wê derê cî nagire ji ber wî kesên wek eşkıya kesên bibêjin krîmînel kesê wisa tîpê wisa dibijêrin divê meselê de jî bûyer bûye waye yani ev bûyerekî ye ku yani li Tirkiyeyê dema bûyerek dertê sê çar tiştê di nekayî bevdûra dertê bi vê bûyerê derket ku hukuk tune û bi serê xwe ne tenê îktidar her wiha bibêjin partiyên siyasî jî yê ku bi îktidarê nêzî îktidarê ne ew bi xwe jî dikarin li ser hukukê tesîra wan hebe dido nîşan dide ku ev bûyerekî bi vî awayî ew ê nîşan dide yani bên ewa civatê nîşan dide çiqas riziya ye û divir de ev partiyên wa piranî ev ê nijadperestiyê Tirk rola wan çi ye belê me pirin wa saetekî me jî qediya Kurd bibirin li herêmê li Diyarbekirî li wir çawa hatine rixandin û Ez ama bi kurtasî hûrgiliyê wî bêjim herî dawî xeberên herî dawî sebîkî ku di partiyê da dixebite teşxura ev camer yan ne camer destdirêjî lê dike sebî ji malbata xwe divê malbat bawer nake paşiyê sebî li dibistanê dixwîne li ji mamosteyê xwe ra dibêje mamoste ji malbatê ra dibe û doz vedikin û wexta doz vedikin beriya ku ew bikin xeber didin MHP jî ihtimalek mezin Bahçelî û ew jî dixwazin ku teşkilat û tevî serokê teşkilatê îstifa bikin ew jî îstifa nakin ew jî wan hema tevî digire partiyê li wirê dadixînin îcar ebyanê îbret e ji bo milletê Kurd îbretek e kesên ku bi neyarên netewa xwe ra
bi neyarên bav û karê xwe re xizmet bike tê pîvanên ehlaqê jê re namîne. Ji wê bonê dikare zinekarî dûrî evkê bi dê û xê xwe re jî bike. İnsanê wisa ne. Bi rastî însanê wisa ne. Ji bo wan a pîvanên ehlaqî namînin. Lê ew ji bo wan a ew divên ya kullanışlı malzeme. Yani ji bo ku wan bikar bînin ji bo wan a misaîtin ew jî wan bikar tînin. Tê zanîn MHP partiyekî çeteyan e. Yani kesên kriminal ê Tirkiye ê bi navû deng ê wek çaqicî û filan û bêvan ku çiqa pêwendî di nava wan da hene herkes viya dizane. İcar Ma Bahçeli bu kadar hevalê min ê dozê dibû. Erê. Ev camerê hanê jî yan jî vî ne camerî ew bû ê ku pêşniyar kir ku li çiyayên Çilan ew qirqlar daxî ku dibên. Li wirê Bahçeli Ormanê yani Daristana Bahçeli Bahçeli. Herkes bu. Serokê tabii serokê MHP'de. Ev yan ev ya bixwe bû wê wextê ji bo wan a pir însanekî baş bû pir ew bû. Îcar a bi rastî Yani bibare bu kadar ev ya ji wî daxwazakî kiriye ji bo menfaetê xwe kiriye ji bo têkeve çavê Bahçeli ji bo wî kiriye yani. Ji sedî sed kekmêdî. Ji sedî sed. Lê tiştekî din ez dixwazim bala we bikşînmê a temaşebana ama pir kurt. Eger ku vî camerê hane yekî ku ji qewlî wan va terorîst viya yan jî endamê rêxistinê viya ew ê milê wî ji para ku divên ters kelepçe wê kelepça wî ji para milê wî bikirina lê vîdyokî derket di medya civakî da evyanê li pêşiya polîsa ye destê wî net kelepça daye milê xwe wa dejîne hindik maye ku xalîkî sor jî babêjin ber lingê wî bi wî awayî wî dibin hevsê evyanê jî bi rastî tê xwanêkirin ku ev dewletekî ku ji çeteyan tê avakirin dewletek wisa ne yani hevalbendiya çeteyan dike evyanê tê wê watê ez dirêj nakim kerem kekekmê Medî yani bêjin ana Bahçeli ma dema ku serokê teşkîlatê ya wîlayeta ew dike qet ewa wan nanêre li Sîdiya wan erê nanêre ma vî camerê yani qandê ku çapemenî nisandiye hijdeme carekê hukm xwariye yani di 2008 da kek nîmet di 2008 da di derheqê wî da endamê rêxistina sûc û gendelî û çekên mezin û ê piçûk ê bê ruxsat li ser wî 27 dawe derheqê viya da hene evê de baş brastî tişkî din jî balkêş e yani mesela ana viya ji bo viya xeberê dişînin ji MHP re dibêjin vay vî mirovî em ê operasyon li darxin êdî walî dişîne polîs dişîne hikûmet dişîne dewletê çandiye kî dişîne Soylî şandiye Soylî yani kî şandibe yani dibê çandiye ji wan re vana jî wî ji wezîfê dikirin rojek din dikirin yani çiqas ew ketin ew lê ez wiha difikirim eceba yani me serokekî ê CHP bûna an ê partiyekî din bûna kî bûna wê werbikirane wallahî wê nîvê şevê biçûna wan bigirtana wê hemû televizyona kamera bibirana wir wê kelepçe tê xistane destê wan wê wan bigirtana û wê bi roja behs bikirana Bahçeli bi çaqicî re wextê derket pira fotoğraf kişan wa poz da kakî çi yani roja ku vê operasyonê kir mihinkî li medya a sereke mimêze kir hema wek nûçe derbas bû kes şîrove tişmiş behs nekirin îja bi rastî ne biraya medya sosyal bûna belkî em jî zêde pê nehesiyana îja ji bo wî jî bi rastî devlet ana yani hikûmet kanûna medya sosyalê peşirand niha dixwazin nûçeyên bi vî hawî an ên din ên li dijî wan
برای اکیم برای مدیا سوسیال بلاتمن ریل بروان بگیرن. طبعی جبو کرده گلک مهمه براستی تاکر مایه کو کرد برای مدیا سوسیال خو بگی جینن گل خواه و راستی جوان را بیجن. هرچی خواست جبو کرده و مهمه جبو مخالفت ترکاجی مهمه براستی. ایدی yani Serok'un partiyan ama devayı gelecek hatta Kılıçdaroğlu güç buraya medya sosyal mesajın koy green dişinin hemolatin khara ica jbelawi naha kanuna medya sosyal yasaya viji le parlamentoya Türkiye hat pejrande o khuyaya evya ji alametek vek megu ehel bijartına جبلا کو دریان بالبجارتنا دخوازن ریل بر نوچین موسا بگرن جبو پروپاگاندا جبو تشتیندن. ایجا طبعا نه تنه سانسورا اینترنت مالپرا آن مدیا سوسیال دوی قانونی ده هر وها ریل بر پروگرام مساج شاندران این وک واتساپ سکایپی مسنجر زوم جی حتی ریل بر وان جی دگرن کو وان آستنگ بکن وان بلوکه بکن که حنفی قال شو فكرة الهرمي يجبو بقانوني يعني شواتين الخاندني أجي دور إيه مخالف إن دن بقانوني شوا دن الخيمة كيك ميدي والله شخو أم كود لجوري مش خو قانون أردوغان بخويه أو تشبيجة أو قانونه وبراستي قانون تركيا جي لتركيا والباكوريا كردستان عيني أو كذا ناي جيب كرن يعني قانون لوري بأواكي تجيب جي كرن لفر بأواكي دن جيب كرن إنجاش خو يعني بر يا في هي في قانوني درنكت يجي لغوري او راسفه هي ام بيجنچه سازيا روجنامه‌وانن سينورناس لغوري وانا از باي من لبر نويسان دي دنابا صدو حشته ولاتي دا تركيا د واري ام بيجن ازاديا روجنامه‌وانيه دا د استا صدو چلو نهان دايه yani dinav siwyek welatin herine azad daye. Evet. Türkiye duy hali daye. İcar wallah şkol Bakure Kurdistan'ı her ro bi tometa merahata şkol. Tometa ve gabe devejin eme ve em bejin hun tişteki parve bikin eme bejin hun dezenformasyon dikin. Lebeli شو إما إيجابي كو بجمارة بيجنون دزنفورماسيون تشيون بكن ناكه دبيجن ون بروباغندا يا رخصنتكن او ملي ما كان بشدكن وما دافيجن حفصا ما دنيا خديك دوست وناس وهبالين كو اموان ناس كن جزاء خوارن دفي واريدا امزانن كوهن ام بيجن دوست وهبالين وي كول اوروبا نه vay vega fakira indiğini karın verin Türkiye çünkü jiber parvekirine vani medya civaki Türkiye'de hakevan da doz vekiriye ceza var ne verin Türkiye ve van babejin pişkolik bikin jwe bone nae yani Türkiye şu duvarı mafu azadiyanda şu pırpırlı paşe yani pırpır ha ne hendik pır zedel paşe icar mesela کو مرب کرد به او دبه سیقات او زخت سیقات لسر کرده دبه خود آلیکاره ما به براستی ام هنکی ایشه ما زوره به بلده یاسای هانه جی او هم ده مدیا جواکی ده بکار آنینا مدیا جواکی و هنکی دجی سینور دینه سره او جاری کی دن داجی او زختک مزنجی لسر روزنامه وانان دینه شخواه مقاس کردنه بحث بکن li Diyarbakırcı rojnamevan hatın getir. Başa mümtaz diye çe Edrej nakim.
Ya ev kanun esası xo yani xo rojnamevan roj yani ev ser rojnamevan ser rojnameya û televizyona xo em dizanin lê vê kanûnê ne tenê rojnamevan her wiha kilît li mêjiyê hemû hemwelatiyan dixin. Yani eğer merve digotina vê kanûnê binav bike ev e yani dixwazin kilît yani li mêjiyê hemî axin naha yani vîya wayî kirine ku divê ku win dema ku weşanekî ku nê xelqê bi agahdariyên çewt ew bike bi rêve bibin an jî wan teşvîk bikin. Ev gotineke gelek bibêjin ew e yani çawa bikişînî çawa kîjalî da bibî li gor niyeta ye tê niyetê bixwînî li gor li gor vîya kîn piştî vîya bu kanûn ku yek ku bike cara ewlî ji salekê heta 3 sala ceza didinê yani şu an al hapsxaneyên Türkiye ew nemaye cî nemane lê divê gere 3 qatê wî jî hapsxane vekin ku miletê têxine ji xwe Erdogan em bibêjin dema ku hatî iktidarê taybetî jî piştî 2010 hemû rojnama kir yek ana herî kîja rojnameyê bixwînî ferqa rojname yani belkî Türkiye bi nav 20 rojname hene 30 rojname hene lê hemû naverok yek e bîsî kanalê televizyonê kir yek televizyonek yani aynı tiştî dibêjin û tiştê ku divê hemû jî navêjin îca biviya tabii ana teknolojî wisa pêş te çi ye ku herkes li mala xwe kare kanalekê wiha veke kare bibêjin bi sayta kare nûçeya binivîsîne bişîne kare mesaja bişîne bi seda ew derketine WhatsApp Twitter û nizanim werhasıl gelek ew hene ku tu karî fikrê xwe di aynî saniyê de bigînî hemû dinyayê vîya Erdogan iktidarê wekî Erdogan yani bêjin yê Koreyê wan kesê wiha ditirsînin û dixwazin ku civatekî ku nefikire û wek wî bibêje civatekî wisa pêk bînin ku ew jî yani nemimkin e wer xuya wê sansûr gelek bin li medya sosyal de jî wek me got di medya sosyal de kanûn derxistin ji bo rê li ber nûçeyan an jî agahiyên ku li dijî wanin bikirin her wiha li seheyê jî vala nasekinin taybetî jî em bêjin tîma Erdogan yan jî dewletî yani roj tune ku kes nayên girtin siyasetmedar bin an çalakvan bin çi Türk bin çi Kurd bin o bi taybetî jî pirtir ê Kurda herî dawî li Diyarbekirê operasyonek li dijî rojnamevanên Kurda hat li darxistin 21 rojnamevan hatin girtin pişre hatin binçavkirin û pişre 16 ji wan hatin girtin kek henîfî til herêmê bana kî bûn û ji bela ku bi rastî balamı kişan gelek cara Kurtên girtin çi siyaset wan vê carê di mijara muxalefeta Tirkiyeyê jî ev rojnamevan pir hatin nîqaşkirin gelek kes behs kirin her wiha bertekên navnetewî jî hatin dayîn ji bo wana lê mixabin di qada navnetewî de pir bêdeng dimîne fermo kek henîfî Niha evana hinek jê em bêjin endam û rêveberên Komeleya Dicle Fırat ya rojnamevanan e hinek jê a jin newsên e endamê wanin û rêveberê wanin hinek jê jî a ajansa nûçeyan ya Mezopotamyayê ne ji wan derû dora hatine girtin
ew deru dorên ku nêzî HDP ne. Îcar wexta ku bazarî di nav HDP û dewletê da yan wê xetê da ku çê dibin ku bazarî wan li hev nanêrin feqîrê rojnamevanan ewkê wî dikişînin. Erdoğan û Bahçeli dixwazin ku yekdengî li Tirkiye pê ava kirin, dengê muxalefetê bê birîn. Ji xwe ji sedî not medyaya ku li Tirkiye kar dike û weşan dike bin kontrola wan daye evana qê tam nedibin kontrola wan dane yani evana qê pir li gorî dilê Kurda ew saziyên ku ez behs dikim weşan dikin. Ya dertên dibên polisên AKP, dibên nizanim devleta AKP, ya babê min wala devleta Tirkiye ne AKP babê AKP. Yani tişmiştê wisa ew dikin. Heta hûn Ewropa ne hûn bi xwe jî divînin di wan ev rojnamevanê ku wan xebera ji dişînin wan televizyonan ra. Ez van rojnamevana tomet nakim yanlış me fehm nekin. Evana bêgune ne. Êko dibên Barzanî, îxaneta Barzanî û Barzanî û Tirkiye bi hev re ew dikin. Evana ji wê derû dorê ne lê belê ez wan tomet nakim. Ez wan naz dikim. Carna tên bi min re röportaja dikin ez wan re dibêjim babê min. Hûn tên bi min re nîv saetekî hûn dipeyivin hûn paşiyê diçin ez mesela nav peyva xwe da cîkî da ez behs dikim ez dibêjim êbîna Selahattin Demirtaş û Kawala û nizanim kî û kî tev gerebên berdan hûn tevî jê derdixin bi mûçinkê hûn dibêjin berdevkê nizanim Pakê gotiye bira Selahattin Demirtaş bê berdan. Law ji bo xwe pêxember tiştê kum gotiye tevî bêjin. Yani çima onu waya dikin? Abi divê wala tiştê ku dibêjî em dibin datînin ber edîtorê xwe edîtorê me jî biyanê dikin xeber ew çi derxenî dî bûya wayê. Baş yani karın nazam çağırdı. Em zan çağırdı. Erê li Tirkiye nafê rojnamevaniyê tune. Ku tu Kurd bî qet tune. Tu xwazî te hevatiya wan jî bikî tune. Eger kingê ku te ji kontrola wan derketî wê te bigirin. Yani ew gelek wan rojnamevanên ku hevalê feto bûn wê vêga vê tev li alê we ne li wan derane li wan dera dijî. Îcar dixwazin ku her tişt dibin kontrola wan da be Erdoğan û Bahçeli ya pir dixwazin û ku nedibin kontrola wan da bin jî wan bi wasta polîs û bi wasta dadgehan bi wasta hakim û savciyan digirin ew jî tê xwanêkirin ku em bêjin edaleta Tirkiye çiqa dibin kontrola dewletê da ye yan jî dibin kontrola partiyên siyasî da ye ew jî tê xwanêkirin. Baş. Kek Mümtaz tê çi bêjî bo van rojnamevanan? Ya bi Kurtî Erdoğan di dema îktidara Erdoğan da yê herî ku bi zêdetir marûzê zordariyê bûne rojnamevanan. Yani bên evê ku destê wî gihîştiye girtiye ji kar avêtine ji kar daya avêtin heta ana kek Henîfî behs kir got evê FETÖ'cî ku derketine derva li dervayê welat jî yê ku hevalê FETÖ yê ku herî dibin taqîbatê dane û evê ku bêjin çend cara ku suîqas jî li wan kirine rojnamevanin. Ji ber ku Erdoğan bi her awayî ji fikir ji agadarî dayînê ji rojnamevana ditirse. Yani îro min ewek xwend ku sezgîn Tanrıkulu ku ew bêjin ew jî mafê mirovan li CHP dişopîne divê tenê vê meha dawî meha Gulanê 1364 doz yani li ewa vebûne yani yê ku bêjin alî fikirî de ku xwestina xwe îfade bikin. Yani ya nevî di çapemeniya ya jî bêjin ya dijital di mehekê de îcabiyanê salekê behs bîne
yani دوی وارده شخوا جامر دما کوات اوی پیشی خواست یک دنگی yani bizim pişti بجی بو و خواست وک خوله خه پیشی خواست چاپمنی بتفینه دنگی وان ومرینه و دوی وارده جی دکه yani işte destekte. Başa. براستی مجارê me Bakur piçek zêde bûn ew xwes bûn em hêdî dî derbasî başûr bibin. Mijara me ya başûr jî birastî krîza siyasî ye ku heftiya çûyî dest pê kir. Herkes li bendê bû ku krîzekî wisa wê çê bibe. Ev çi krîze? Krîza serokkomariyê bû. Yani êdî birastî me nikare çawa bêje li serê bipeyve nepeyve hilbijartinên ku bawerim ez neşaşibim payîzê hatibû çêkirin ne wa? Yek henfî ê serokkomariya Iraqê lê serokkomar nehat hilbijartin li hevkirin çê nebû kes li hev nekir ji me evtim diyare ku Iraq sê perçe ye Şiya li başûr xwe îdare dikin Sunne li derdora Baxdayê xwe îdare dikin li Bakur jî Kurd xwe îdare dikin lê mixabin ji ber hin dewletan Iraq nabe dijminên Kurda her wiha wek bêje Suudî Erebîstan nahêle perçe bibe ku cîranê wan welatek şehî hebin. Yani sedem pirin lê herî dawî çi bû krîza siyasî tevgera Sadir ji binî de ji parlamentoya xwe vekişand ku ev hat ragandin ku bi Kurda re tev digirtin. Li ser vê daxwaza hilbijartinên nû hat kirin lê serokê meclîsê got na em ê hilbijartinên nû nekin. Çima ji bera ku ew kesên ku îstîfa kirine li gor qanûna destûra Iraqê yê diyem otomatik dibe parlamenter loma jî di parlamentoyê de valayî çê nabe argûmanên wan ev in. Îja li ser vê jî Kurd gotin Serok Barzanî Mesûd Barzanî got em ê bisekinin em ê li rewşê bişopînin ka wê çawa be û her wiha vê naberê de Serok Şirvan Barzanî jî banga Yekîtiya Kurdan kir. Krîz bi vî hawiye yani serokkomar tune û krîzekî mezin siyasî li Iraqê ye. Kek mimtaz meriv çawa binirxîne vê krîzê? Kurd Tabii yani serokkomar ev Irak zede ev erkekî bilind tune xwe ew tune serokvezî jî tune yê ku herî erkawî heye yani eger Kurd levdû bikirana serokkomar karibû bata hilbijartin lê serokvezîr hîn hê xwe hatibû wê derê naha li ser hilbijartina bawer dikim nêzî 8 meh derbas bû û li gor tiştekî din yani her çiqas divê serokê meclîsê gotiye ku di dêrva vanava ev kes karin yani bêjin wek cîgirê wan karin werin hilbijartin lê tiştek din jî heye bawer dikim nava 6 meha da piştî hilbijartina hikûmet nê danîn divê meriv here hilbijartinek hene yani ev agadarî li derekî serê min da maye û yani ew Kazimiyê ku ji bo salekê hilbijartinê çêke hat ana stiyê wî da maye ev krîz îdî salek 2 sal 3 sal kare dom bike ew ê jî ew ê bi nav îdare bike lê ew tenê îdare nake henekê dinê jî bêjin Îran bi rêya heyeta qanûna esasî müdaxele dike an bêjin hevalbendê wî hene bi wan rêya müdaxele dike ji bo îstiqrar çênebe heştê şabî heta dereceyekê henekê wan dibin kontrola wan daye bi wan ve pir rehet kare di nav Iraqê roket bavêje hinek hedefên li hin hedefa xe yani orduyê li wê derê tu ewek wî tune fonksiyona wî tune esasê xwe de Irak belakî mezin serê dunyayê ye yani Şîî tu carî Şîî û Sunî
bevdura nikarin yani bivê awayî bi van ewa bijîn û Kurd û ebedinêkê dematê mesela Kurda heta derekê Sunî û Şîî karin bibin aliyek sulh ji bo Kurda ew bikin bijin bêtesîr bikin yani ya herî baş û ya herî ew bû ku wan bikirana sê perçe bir her perçe xwe îdare bikiran lê viya jî bawer nakim yani mesela cînara heye İran tucarî qebûl nake Tirkiye qebûl nake eger Sûriye li ser xwe bûna wê Sûriye jî qebûl nekiriya ji xwe berê qebûl nedikir werhasıl dîlemakî ye ku viya îdî meriv nizane wê çi qas baş o çareserî jî dûr xwanê dike û nerhete bi rastî bi rastî jî wek te got yani ji xwe ew bi xwe li hev nakin Şiye Sunne û Kurd bawerim ez war carna difikirim ku vana dixwazin ku rewş ewha be jî yani bir hema war ev rewş çareser nebe herkes xwe îdare jî bike meriv carna war jî difikire yani belkî war jî dixwazin yani loma war dirêj dibe kek Henîfî tê çi bêjî Niha ez ê viya ewilê viya bêjim êdî li Iraqê hilbijartin ti manekî wan nemaye yani ku heşt meh di ser hilbijartinan da derbas bibe ne hikûmet bê ava kirin ne jî serokkomar bê hilbijartin tê wateya ku êdî ti manekî hilbijartina nemaye yan jî ku partiya herî xurt a yekem ku bi komî îstifa xwe bide û behsa hilbijartinan nûkirina hilbijartinan nêkirin ji bo wî rê li berê bê kirin îcar çi ye mesele çi ye mesele bi tenê ne ku ew her sê grûbên ku kek nîmet behsa wan dike nakokiye di nava wan da ew têr nake ji bo ku rewş bê vî awayî divê ku di zikê wan grûban da jî nakokiye bin yani Şîe nelhevin yani Sadr û Malikî em bêjin dest dikin qirka hev her yekê li cîkî ne Sunnî nelhevin û Kurd nelhevin Kurd li hev bûna vêga madda 140 ew kê Kurdayî pirsgirêkê wanî mezin çi ne bi Bexdayê re yek maddaya 140 e ew ciyên nakok ku li wîrê referandum çê biviya yani gere em bêjin makazagona Iraqê bata cîvcîkirin maddeya 140 di wirdan nivîsan diye gere di nava 6 meha bû 6 sala da bû gere ew bata cîvcîkirin bir kirin ew yek êdi diya lê mada petrolê tê bîra wan dîsa pêşmerge yani statûya pêşmerge tune statûya ew kê heye statûya heşt şabî heye çetene ji mala xurakirine çekê xwe û grûba çêkirine û her grûpkî dibin navê yekî da Hadi Emmar û nizanim grûba nizanim kî û nizam akî ew yasayî ne lê belê wexta ku dibe îcab dike dewleta Iraqê dibêje pêşmerge ne yasayî o êsisiya jî tarîfkirina federalîzmê daxî li gorî destûrê nîne yani di destûrê da dibêje ku gaz û petrola li Kurdistanê dertê dewleta federal ya Kurdistanê dikare bifroşe lê belê mehkema wanî bilind bi emrê Ayetullah radibe wî mafî ji destê Kurda derdixîne divê hûn ne yasayî ew tiştê ku hûn dikin heta sibê dikare bêje em ê dikarin ha yani ez ew tên bîra min ku mümkün e ku serê min da ku sibê bêje endamên parlamentoya Kurdistanê tev ne yasayî ne em ê wan bigirin û nizanim serokê Herêma Kurdistanê li gorî yasayên Iraqê tev nagere em ê wî bigirin yani her tişt ji wan tê îca vê qewetê ji Kurd distînin vê qewetê ji dewletê cîran distînin ji Îran û Tirkiye distînin û vê qewetê ji Kurda jî distînin çima ji ber ku Kurd li hev nînin eger ku ew
هولên ku Amerîka û dewletên Rojavayî didin ku wan bînin bahev ku batina bahev herî dawî nûnerê koalîsyonê jî çû wan re xeber da got werin bahev ya nayên bahev problem emin em Kurdin bi rastî înca wexta werin ser perçê din cî aynî tiştê belê kek mêdî ez dirêj nekim çünkü vay mijarê jî dirêj nekin wextê me her çixwastinek maye jî sê mijarê me mane em dîrek debasî Rojava bibin ji başûr bi rastî ew piştî ku hîn krîz dewam dike a NATOyê zû bi zû Tirkiye biryar da ku operasyonek li Sûriyeyê taybetî jî li Rojavayê Kurdistanê li dar bixe her wiha li vir herêmeke 30 kilometreyê ava bike û li vir hereba bi cî bike. Yani ev ya planê wî bû an tehdît bû hîn jî nehatiye têgihiştin lê wer xuyaye ku ev operasyon tê ragihandin ku hatiye rawestandin lê çi dibe hîn jî nediyare merim nizane Erdogan bazariyê dike bi hinkare yani eger hûn daxwazê min neynin cî ez ê têkevim Sûriyê an çi dixwaze bike yê nediyare lê divê naberê de li Astanayê dîsa civînek çêbû li vir belewekek balkêş derket ku li dijî xweseriya serbixwe daxuyanî hat dayîn yani cara ewl bixwe min dît bi rastî yani em dizanin dob nûçeyek yan şîroveyeke belav bû ku Rusya û İran dixwazin hesedef re bibe li dijî operasyona wan bikar bînin lê çima di civîna Astanayê de belavokek wisa derket nediyare lê texmîna min ku yani li ser daxwaza madem ku hûn naxwazin ez têkevin Sûriyeyê wê çaxê xweseriya serbixwe nas nekin ev daxwaza belkî Tirkiye be yani ez bi xwe te wer texmîn dikim kek Nîmet tu çi dibêjî yani berçawa şiro Biya min ne tenê ya Tirkiyeyê ya Îranê cî her du jî naxwazin yani bibêjin yani Sûriyeyê Kurd bibin xwedî fonksiyonek ya jî bibêjin îdî navê wî çi dibe serî dibe otonomî dibe naxwazin û ji bo nebe jî wê her tiştî bikin Rusya ji re esasê xwe de ferq nake lê ji ber ku Esad jî naxwaze û yani bibêjin sedema hebûna Rusyayê li Sûriyeyê jî bêjin îktidara Esadê an bibêjin wê cenahe wî cenaheyê ew jî ji bo xatirê wan dengê xwe nake ji wan re ferq nake ji wan re ya ferq dike ku Sûriyeyê piştî İran û Tirkiye naxwazin û Esad jî naxwaze Rusya jî ji bo Kurda yani wê çima serê xwe bêşîne û nahêşîne jî yani hertim ji xwe tiştê li alternatîfê hazir yekê ew dike bêjin ew hêza wî ya ku bûyera biguherîne li gor xwe çêke ew bi Rûsyê re tune bîye û ana niha jî tune ye yani biya min wê operasyon zehmet wê bibe operasyon ji ber ku ew herêma ku dixwaze ne herêma destê Amerîka da ye ew herêma ku berê ku îşgal kiribû serê kaniyê di navbera wî û evê da ye navbera wê herêmê û Efrînê da ye min Eyn Îsa'ye û têl Rifat e bira jî di destê evê da ye bêjin xweseriya yani ya di destê ewa Kurda da ye lê vaneyanê jî niha Rusya jî bawer dikim rê nade Tirkiyeyê û Amerîka jî her çiqasine yekser herêma wan be jî Amerîka jî bertek nîşan da yani ez bawer nakim Erdogan her çiqas pir dixwest lê ez bawer nakim wê îmkanê bi dest xist ya jî dest bixe
yani şapanet ya. Kek Hanifi Ugarxuya ev mesela Rojava operasyona Türkiye ve Rojin Peş Ahmet jî hin werin nîqaşkirin û êdî bazarî kî heye an dîplomasiyekî çawa tê weşandin. Ti çi dibêjî nêrînê te çi ye li ser ev civîna Astanayê û her wiha van bûyerê dawiyê Rojava. Kek me di wisa xwaneyê ewilê aslında Erdoğan dixwast ku here Koban. Kobanê jî bildev kirin. Behsa Kobanê jî kirin. Lê ji ber ku Kobanê dibin siya Amerîkada ye. Amerîka qebûl nekir. Îcar berê xwe dan til Rifat û min bîçê. Ew derjî dibin siya Rûsyada ye. Rûsya jî ji alîkî de dixwaze ku nakokî têkeve navbera NATOyê û Amerîka û Tirkiye. Lê ji alê dinê da jî li ser Rûsya jî ji alîkî din de ew heye. Em bêjin wek givaşek heye. Yani ew dewleta Sûriye Esad ew îndî ji Tirkiye nerehetin. Yani bi Tirkiye ra dibêjin Tirkiye tirsa wan a ku Tirkiye têkeve wan dere û îndî derinê. Tirsek wanî wisa heye. Ji ber wî ew jî naxwazin ku Tirkiye were. Ji wê bonê Rûsya jî wisa xwanê dike ku ew Gropa Şîn Rûsya ew ê a kesk ew ê pê nexe ji Tirkiye ra. Tirkiye lêviya wî bû lê wê wisa xwaneye ku Rûsya hê pir wê Tirkiye bihêle û Kurd jî ji tirsa Tirkiye hesede Mazlûm Kobanî bi rejîmê ra nêzîkatî hêşanda tê gotin ku İran û rejîm û hesede bi hev ra hêz yani odekî operasyonê ava dikin li hember Tirkiye. Çiqas rasta merivî nizane lê belê wisa tê xwanê kirin ku hesede berê xwe wê bide rejîmê ev jî wê çiqal xweşa Amerîka heye here merivî nizane lê ez zanim ku wê xweşa Rûsya here Rûsya ji roja ewil da viya dixwest û Rûsya û hesede yani Rûsya û Tirkiye jî piştî çend meha cara yekem cardinê ew turekî ji Qamişloyê ber dêrka Hemko da avêtin û wek ewkekî dewriyekî derxistin. Îcar rewşa Kurda jî bi rastî li ber çav e. Kurd eva pênc şeş mehe ji xwe hevdîtin di nava wan da çê nabin goya gere li ser wê rêkeftina erê li hev batina û rêveberiyek hevbeş ava bikirina lê mixabin heta îro jî tiştek wisa çê nebû weka ku merdvêxê ku Qandîl nahêle ku hesede û em bêjin enekese berbehev da herin û rêveberiyek hevbeş ava bikin. Hêviya me ew e ku ew partiyên PYNK û enekese li bahev rûnên di çavdêriya Amerîka û dewletên wek Fransa û Rojava da û dibin garantoriya wan da ji xwe ra em bêjin statûyekî li wîrê ava bikin ew ê ji bo me Kurda bibe wek cejnekê spas keko. Spas verejî. Bi rastî wextê me hindik ma di mijarê me mane ku yekje krîza NATOyê ye. Heya ev krîz hebe em ê her hefte behs bikin ji bela çi em ê behs bikin. Di navenda vê krîzê de Kurd jî hene. Li ser Kurda bazarî tê kirin. Ka em binêrin ev krîz bi çawayê bi dawî bibe. Niha 28 Hezîranê 29 Hezîranê li Madrîdê paytexta İspanyayê zîrveya serokên NATOyê heye di civin. Tê ragandin ku hemû dixwazin di vê civînê de endametiya Swêd û Fînlandiyayê bipejirînin, qebûl bikin. Lê hîn jî pirsgirêka ku Tirkiye dibêje ez ê veto bikim hal nebiye. Îro berpirsê Serokkomarê Tirkiye İbrahim Kalin û hin kesê din û her wiha berpirsên her du welatên İskandinavya li Brükselê navenda NATOyê dîsa civiya.
نظام حيان هم نوشن نديت سرچ جویانه البته اف پرسکریکن دوی نابری ده سکرتری ناتو ستونبک جی سردانا Türkiye kir, Finlandiya kir, o Swed kir. Yani ev kriz kek mümtaz. Ve bıçağı bedavi bir bebek pırsa klasik en bebejin o agahin heri davi li Swed çine nizam Stolberg sekreteri NATO'ya go Swed tuhaze kanuna terörü de henek tişta sıvık beke yani sist bike Türkçe zani tü agahin teçine yani. Biyamın لسويت قانوني هنا قارينا وينا قارينا جي رايا قشتيا سويدي نايلة شخوا يعني هلوسا سويدي يا مثلا كو PKK terörist bine hebu و باور دکم لأوروپا ولات یک امین کوه هلوست دانی سوئد بو لسوئد اساسی خودش سوئد نخوازه یعنی سوئد جی پیحسیه کو اساسی خوده ترکیه یعنی هره ناوه وانو فنلاندیا ده ل برای خود ده دولت یکبوی امریکا کو دولت یکبوی امریکا ده مثلا افسی 50 دا کوانج اوی درخست بو با اوای که بینه او جینبه قنه اف شازده کو او وانا او بکن نو کرنا واندا کو دوردا جی پروبلم درخست امریکا وک بویجن لهمبر ترکیه کو لگلک اوای لگور قاعده ناتو تبنگریه لسر او مایده دانیم دخوازه وانا سست بکه yani tişteki kuşsuya da bu fazla tüneş o tişteki hatta ne fazla tişteki ev nine yani bizim tişte yani nabehin kesadane van kesane geleki vancı şu hemelatiye ve derene o bizim sedemi siyasi hatine elvedere bcibune علاقه وان و حتی درجه که PKK جیتونه از yani ve çoğu ve endaviye edileceğim ve Türkiye mecbur be kabul bike جبركو براستي سويد و فنلنديا ناخذ امريكا تخذ بلكي امريكا نف سي بينجا بجا تمام اف شازه و امنو بكن burada ve gaveki belki okey yani jbokul hevdu verin ve bir avay be yani tişteki berbiçav Swede ne fazla ko evet yani duvotun bu beje bra kanunu xobu garan bra van kurdlur mitinga nekin nizamçı vakte go yani ne mümkün ki tişte var Swede kanunu xobu garan شوية السويدي يازدي إيلوني البجاترجي هنا تكس وان تشتاج ناقوارا تامي بنيرن كيك حنفي لاني بو دقوتنا لازدك سلف بو تركيا او بكن زيدا او ناكن يعني بيج مناقشه قرناكن ام بيجن تشدمجن او سرت ناكن و تشانم باوايا كده غازن نرم او وان يقنا بكن زان كوج خو جوان تشتكي هذا اجباري براستي وقت اگو سازين سويجي ورانا يعني تما كاري مروان باواكي نرم دبيون تشتكي كو وقتا مرب لهف ناكن دنگي خو ناكن ورد سكنن لجي غناي قاري دبرت جي ورا باوريا من يعني حوالي ناتو يكرنا وقت بيجي هون حال بكن ازور ببينم دفينا بريدا شوية مثلا امبارغويا تشيكان و تركيا دخوازه سويد سروناكه يعني سويد بخوشي راكان دفينا شوية تو امبارغويا كمال سر تركيا تونه يعني ما بريار دابوكو تركيا برا ام تشيك نافروشن تركيا يعني بريار ما او اللي يرو ام كارم بفروشن ويتشاغل بريار ما كيك يعني في اللور مونش دفيجن يعني
Em çi dibêjin? Em dibêjin yek jê di serî da Erdoğan ji hilbijartina re dişxile. Divê vay ez însankê hew qas qebadayî me ez dikarim serî ji dinyaya re Yani mesaj da raya xoya giştî. erê mesaj de raya xwe ya giştiya netewperestên Tirk. Dixwaze eferma wan bistîne. Çi ne? Mesela bazariya çi dike? Yek di serî de bazariya Rojavayê. Bi NATOya re bazariya Rojavayê divê ez naxwazim rasta rast divê ez naxwazim li Rojava dewletek Kurd bê ava kirin û van ewkê nava min koçberên nava min divê ku ez wan bifetlînim welatê wan ew jî riya wî herî baş ew e ku ez li Rojava bi 3 kilometreyî kur ez koridoreke çêkim wek a Esad bavê Esad ku çêkiribû kembera Erebî ew jî kemberek Erebî çêdike qaniyê pirîket ji wan re çêkim wan bim lûrê bicî bikim yek jê bazara ya dike asıl bazar ew e o ê diya bazara çi dike ew mesela ku cenabê te jî got embargoya çekan divê embargoya çekal ser min heye gere ew bê rakirin divê hin kesên ku hem di FETÖ'ye da hem jî di PKK'ye da em li wan digerin hene divê ku ew bên teslîmî me bikin o êsiya jî divê ku silahê we negîjin PKK. Yani vê paşiyê ew werzîrê berevaniyê Tirkiye akar behsa nizanim kîjan çeka kir ku ew li hember tanka Swêd di destê PKK da got di destê me da belge hene ku ew li qarşî me hatine bikaranîn. Tirkiye dixwaze bana bike û hedefa wanî yekem jî ez bawerim hilbijartinên hindir rûne jî raya giştiya Tirkiya hindir e û mimkin e ku li Madrîdê jî mimkin e ku li hev nekin ger li hev nekin wê çi bibe biya min ew ê Amerîka û Fransa û İngilîz ew ê bi Swêd û Fînlandiyan re wek şemsiyekî din ava bikin yani tiştekî daha piçûk rêkeftinên em bêjin parastinê di nav xwe da ava bikin bûye awayî wan ji Rûsa biparêzin hinekî ew rehet bibin ew dewlet ez bawerim ew ê mimkin e ku tiştek wisa jî bibe spas. çareseriyek pir hete ye binêrin Tirkiye ku ez bawer nakim were wê noktê bêjin em ewa xwe destûra xwe ya navxweyî em diguherîn yani welatek serê xwe nikare veto deyne Dikarin Tirkiye ji NATO'ya jî bavêjin yani ew tabii ew naxwazin vêgalê Ez bawer nakim Tirkiye ji NATO'ya bavêjin naxwazin NATO naxwaze ew tiştê ku Erdoğan dike em ê vêga werne yê tiştê ku tîne serê Yunanistan û tiştê ku tîne serê van İskandinavya yani pirsgirêk wan ne Tirkiye pirsgirêk wan Erdoğan e yani herê avêtinê heq dike lê belê hêviya Ewropiya jî ew e ku vê meselê hinkî baş bixînin hinekî texîr bikin hetanî ku li Tirkiye hilbijartin çê bibin û Erdoğan ji serkar bê avêtin weka ku ew jî tawan ew e yani ciyê Tirkiyeyê jeopolitîk ji bo NATOyê gelek giring e di navbera sê ew qadeye Erdireşên mezin bi rastî krîz li ser hevdû krîz tê niha jî her çi xwast di qada navnetevî de pir axaftin jî krîzekî li Behra Egeyê roda hefteyê çûyî gotinên tu jiyên Erdoğan Behra Egeyê wiha germ kir me bêje çi bibû Serokwezîrê Yunanistanê Mitsotakî serdana Amerîkayê kiribû û piştgiriyekî mezin ji serokê Amerîka Joe Biden girtibû her wiha hurmetekî mezin jî jêrnîşan dabûn ku çibû li kongrê ji bo endamên kongrê axaftinekî jî kiribû ku ev wiha wek bêje qîmetekî mezin em didin Yunanistanê ev çi bibû Erdoğan bi rastî har bû ji bo van dîmenan piştî vegera wî ya ewkê îdî nizanim ez zêde agahiyê min ser wî tinin ku Türkiye iddia dike ku
Yunanistan gravên Egeyê bi çek dike û ev jî ji bo Tirkiye xeterî ye ku heta behsa di nîqaşên televizyonên de di kesên berpirs behsa şerekî germ tê kirin yanî li herêmê. Yani wek min got qada navnetewî de zêde nayê axaftin lê yani Erdogan li vir çi dixwaze bike kek Mimtaz? Yani dibêje hûn di NATOyê de dibêje hûn wek min nekin hûn tiştê min bicî nebin ez ê êrişî Rojava bikim. Nizanim hûn di Rojava de wek min nekin hûn destûr nedin min ez ê êrişî Yunanistanê bikim. Yani ji her aliyekî de krîzekî dertê. Tu çawa şîrove dikî van bûyerê dawî yên li ser behra Egeyê? Tabii berya Miştutakî ser Amerîkayê Washingtonê ew Tayyip Erdogan evdû dîtin û ew ku bibêjin beriya bihara Ereba Tirkiye bi hemû cînarê xwe re li hev bû bi Yunanistanê re jî li hev bû heta digotin wê pirsgirêka Qibrısê jî bê çareserkirin. Wek ku li wî vegeriya em bên mesela Kaşıkçı bi Suudi Arabistanê re hel kir û bibên Misrê re hinek evekî nizm de be jî têkiliye dîplomatîk danî û Yunanistanê re xwest dîsa ew bibe bi Ermenistanê re niha biçeke ew dibe. Lê ya Miştutakî tiştekî din tê gotin yani êdî nizanim çi xas bi çawayê ew bîye. Yek carekê ku ew F-16 ku tên nûkirin ev ê Yunanistanê qebûl kirine û ev ê Tirkiye ew nekirine. Ew avantajekî li gor ewa eskerî dibêjin ku dikeve destê wî. û viya dike ku yani di vir de jî esasê xwe gira xwe li evê dike li Miştutakî dike Yunanistanê dike dîsa yani peyama wî ji evê re ji Biden re ye ji Washingtonê re ye. Yani tabii mesela Yunanistan û Tirkiye di tarîxê de her tim ew bûne yani meriv 5 salê ku navbera wan xweş meriv nabîne. Her tim krîz di navbera wan de heye. Niha jî piştî demekê bawayekê eger Tirkiye jî girt wê proje wê hêdî dî wê ev jî bê ew kirin. Ev li gor krîza dinêkayê ne krîzeke ew qas mezin e biyan. Baş. Kek Hanefî bi kurtasî tu jî çend gotina li ser Ez ê cema çend gotina bêjim bi rastî Tirkiye wexta ku merbilên nêre di asta navnetewî da hin degleb çêbûn. Yani mesela divan demê dawî da Türkiye li em bêjin Libyayê li hember devletên endamê NATOyê cî girt. Yani ket ewka wana em bêjin. Îcar li Misrê nava wan û Misrê nexweş bû, nava devletên Rojavayî û Misrê xweş, nava wan û İsraîl nexweş bû, İsraîl qereqola Amerîka û Rojavayê. Îcar bi wî re jî hin denklemên din jî çêbûn. Kıbrıs, terefê Rum, İsrail, Yunanistan, Mısır, ew Birleşik Arap Emirlikleri ku dibêjin Emaret, evana tev di nava xwe de înca ew nêzîkatî di nava wan de çêbû. Tirkiye weka ku hinekî ew bû, silikî, gelo evana li hember min devletên Rojavayî min ji çav derxistin û wê Amerîka wê Fransa bi Yunanistan re rêkeftin çêkiriye divê hinek ku êrişî Yunanistanê bikin weka ku êrişî me bikin, hinekî ku êrişî Fransayê bikin weka êrişî Yunanistanê bikin. Wisa ve sivê ku ez û Yunanistanê werin berhev wê Fransa avaltiya wan bike. Dûra Amerîka hat nê heb baregehên leşkerî üs çêkir, yekî jî di bin pozê Tirka da çêkir. Trakya Rojava. Tirkiye ji vêya jî ditirse. Divê Amerîka û devletên Rojava mümkün e sivê
عینی بقایده 1919 دیسا یونانستان بری سر مبدن و وای دا آل پاراستنا هوایی دا جی ام پاش داد کبن هوا هزا هوایی دکبه کنترولا یونانستان ام سبه چبکن جی ایرو دا ایجار خو دینومینو دکن دویم بلکی ام هنک موزیاب دست بخن مثلا وان اوه بوی بایلی دامه o tabi dîsa jî mesela navxweyî ya Tirkiye jî ez dîsa tînim erê hilbijartin nêz dibin Erdoğan dixwaze ku di çavê gelê xwe da bibe qehremanekî netewî. Erê baş. Bi rastî Erdoğan ji bo Mitsotakis çi gotu? Gotinekî got ez daha naxwazim Gojbom qediya ye. Min wî indî qediya. Gojbom tune. Goyekî wa tune. Erê Erdoğan tipik var. Goj bo İsrailê û mehkî beriya wî jî ev du maçî kiribûn. Bûbûn xweş ku biraya. Erê ji bo İsrailê jî van tişta digot herî dawî serokê İsrailê davetê Tirkiye. Bila ji bo Prensê Suudiyê Muhammed bin Salman e ji bo doza Qaşıqçî çi gotin jê got em enayî Gotin qatil e. em çine çû li Suudiyê hemêz kir maçî kir qet neqemawî bû ji bo sibêna dispa jî tê Tirkiye tew wê bi merasîmekî mezin pêşwaziya wî bike. Îro mesela Joe Biden gotinekî got serê mehê diçe berî barûn berî yan piştî zîrveya NATO'ya wê hera Suudiyê li wir civînekê ye Misir tê û welatê din kîj ene nizanim. Erê goya Salman Gotiye li gel Salman werî cemevdû gotibû na. Yani wê hera Suudî Arabistanê wê Salman nebîne yani. naxwaze wî bîne. Erdoğan qet nemîhîme yani. Erdoğan yekî were ye. Prensîp tinin keko ji bo wan prensîp tinin. Kek Henefî Turan û Nîmet Mümtaz Aydin gelek spas ji bo vê heftê me panorama heftê berdû reweşandin. Gotinê wê dawî hene hûn bêjin. Gotina minî dawî ez dixwazim hema bêjim emrê min ji Nîmet Mestre ez ê ewlê bêjim. Pir Kurd hêvî dikim ku em Kurd navkokiyên nav xwe li her çarperçeyan em deynin alîkî û em xwe nêzî hev bikin û em destkefiyên heyî biparêzin û em destkefiyên nû bi dest bixin. Hêviya min ew û ji bo ku te me kir mêvanê xwe ez gelek spas dikim mala te ava û mala temaşevanên hêja ava ku heta vê saetê li me guhdarî kirin û hevalên teknîkê jî ez spasiya xwe pêşkêşî wan dikim her bijîn. Ez jî bêjim hêvî darim bername dilê te bû mêdî em mêvanê te bûn û bernama te bû û gelek spas ji bo hevalên ku li pişt perdê ne û em saya wan bernama dimeşînin û ez dîsa yani bêjim xemgîniya xwe ji bo ew her du hevalên Swêdê ku rehmet kirine ew dikim û rehê wan şad be û serê malbata wan û hemû dost û hezkiriyê wan sax be. Spas ji bo hatina we jî hûn vê havînê û bername panorama heftê tenê nehişt. Ez jî spasî we dikim. Her wiha spasî hevkara xwe jî dikim û temaşevanên hêja heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş.